Pev diçûn du canega, li bestê nava mêrga, bo noguneka civan hev dane ber quliçan. Gavek kêrên kalanî qoçê xwe hev hilanîn, beqekî li vir lorand hêstir hûrik dibarand. Hevala vê jê pirsî, got tu çima ditirsî? Beqê halê xwe vegot, rondik barandin bi cot. Got gemara vî şerî tirsim li me bigerî, gayek ji wan têk here, hev li mêrgê vegere. Dê xwe bide berojan, nayê jêr gelek rojan. Beroj tew rût û repal in, bê çêre û rîçal in. Nabîne gul û gîha li van berojên ziha. Dê tav nede li çolê, teqez yê bê dor golê. Dê bixe qamîş û çîl, çûng bike heriya gîl. Em ê ji destpiyê vî mirar bin hêdî hêdî. Şerê her du canega demek paşê encam da. Gotina beqê rast derket, ji gayan yek ji ber ket. Çendekî dûr ket ji vir, xwe da ber varê kevir. Peyra hate gel beqan, Li varê wan bû mêvan. Bi gewdeya xwe ya gir aramiya beqan bir. Pêpes kirin rast û çep. Her roj pirçiqîn çend heb. Li van herimî jiyan beq li golê bêriyan. Ev e çerxa felekê, naguhere xêlekê. Gava yên xurt şer kirin, pêşta lawaz dimirin.